Duh xebatkar Xalid Meşayix li welatê Almanya koça xwe dawî kir û çû ber dilovaniya Xwedê ku di sala 2019 de berê xwe da welatên Ewropa û di riya koçberî de gelek zehmetî dîtin û Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û piştî ku xebatkar Xalid Meşayix rastî nexweşiyê hat û pişta wî şikest, tekefulî gihandina wî bo welatê Almanya kir. Di dîroka Kurda de bi dehan xebatkar hene ku xizmeteke mezin bo doza Kurdî kirine lê windayîne û hatine jibîrkirin û yek ji wan xebatkarê Kurd Xalid Meşayix ku li welat di jiyaneke zehmeta derbas dibû û pêwîsta wî bi alîkariyê hebû. Xebatkar Xalid Meşayix beriya çend salan ji Rojavayê Kurdistanê derketibû û di sala 2019 de berê xwe da welatên Yeketiya Ewropa û jiyana koçberiyê dest pê kir ku hewl dida xwe bigihîne welatê Almanya. Xalid Meşayix li welatê Yunanê di destpêka koçberiya xwe de tûşî karesetekê hat û nikaribû bi asayî jiyanê bike. Ji ber li welatê Yunanê kete erdê û ji ber temenê wî yê mezin pişta wî rastî şikanê hat û di encamê de kete nexweşxaneyê de û li hotêlekê li welatê Yunanê jiyan kir bê ku kes agahdar bê ji rewşa wî re. Xebatkarê Kurd Xalid Meşayix dayikbûyê sala 1937 e. Ji wan kesên nefşên zêrîn tê naskirin ku tevlî rêzên Partî Demokratî Kurdî li Sûriyê ku niha Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya tê naskirin bûbû. Dema ku Partî Demokratî Kurd li Sûriyê bû du beş, Xalid Meşayix ji alî Mela Mistefa Barzanî ve hate raspartin ku nakokiyan navbera her du beşên partî de nehêle û yekbûn dirist bibe. Di sala 1965 de Xalid Meşayix ji alî desthilatdariya Sûrî ve hate zîndankirin û di sala 1970 de beşdarî di Kongreyê Nîştimanî yê yekbûna her du beşên partî de kir ku li Herêma Kurdistanê û bi serpiriştiya Mela Mistefa Barzanî hate darxistin. Wê demê weke endamê Komîta Rawêjkariyê ya Partî hate hilbijartin. Dema ku plana Hizam el Erebî li navçeyên Kurdî hate bicîkirin, Xalid Meşayix li gel çend xebatkarên Kurd ji alî rejîma Be'es ve hate desteserkirin û bo dema 8 salan di zîndana de ma. Duh xebatkar Xalid Meşayix di temenê 84 salî de li welatê Almanyayê jiyana xwe ji dest da û çû ber dilovaniya Xwedê.